Geliyê serpêhatî, geliyê serpêhatî yanê geliyê tecriban. Zebûra 23 û jimaran çaran dibêje, Ger ez di nava newala mirinê ya tariyê de derbas bibim jî, ji xerabiyê natirsim, ji ber ku tu bi min re ye. Ev jimar ji me re xuya dike ku Devîd pir tengasiya û êşan re û delavan re derbas bûye, lê çiqa delava re derbas bûye, tim dîtiye destî Xwedê li ser wî ye û destî Xwedê hinde tim rizgar dike. Belê, û çiyan bê gelî tine ne. Demê em kê derbas bibin herin serî çiyakî, dibê em di geliya re derbas bibin heta ku em kanibin pêkînin serî çiya û jiyan jî bê ezmîn nabe, çê nabe. Dibê ez û tu zanibin ji bo çi em di vê ezmînê re derbas dibin. Ezmîn yanê tecribe. Çimkî demê em zanibin ji bo çi di êşan re em derbas dibin, wê çaxnê nirîna me wê werê guhartin. Şûnê tim em xwe xemgîn bikin, wê çaxê wê hêvî û behwerî li ba me çêbibe. Çûna yanê hêvî û behwerî li ba me çêbibe. Çimkî em her tim di wî gelî de namînin. Wê geliya wê rojekê were em ê tê re derbas bibin, bêginin serî çiyan. Yanê ezmînê em tê re derbas dibin jî wê rojekê were ê bi dawî bibe. Lê ew ezmîn Xudan ji te re çêkiriye, lê hemî ezmînên Xudan qenc in. Ew ew ezmîn Xudan ji te re çêdike, Da ku behwariya te xurt bibe û dandin û standina te bi Xwedê re hîn kûr bibe. Belê, me dît birakê Yûsêf, Yûsêf çekirin bîrê û paşê firotin û birin Misrê û li derê jî nerindî lê kirin û nêzîka daw sê sala, 13 salan di zîndanê de ma, yanê ew jî di rewşekî zor û zehmetî re derbas bî. Lê di wî tiştî re Yûsif bî padşayê Misrê. Belê, û gotina dawî ya bi xwe bi birê xwe re got, bi birê xwe re gotin çi wî? Ku we ji min re xerabî xwest, lê Xwedê ji min re qencî xwest.